جيمس فاسكس قاطو رباط لخواكرينا لي او دبيجت كو دجلين لشكري دار حترا افجلو برگا جبو كومكرنا درافي فرمي جبو اوكرايناينا ماندي بوناوي دي هنگي ديار بگا دما او لمها هشت وگرا اوكراينا. I'm just so used to Ez fêr bûm me li vê derê bimînim û guh bidim zenga êrişên esmanî. Rojane teqe û gulabaran li me hatkirin. Gelek seyre ku niha ez vegeriyame. هر li yekam roja şerî James biryar da biçta Ukrayna da beşdariyê di şerî de bikit. I will be fighting with our soldiers. Sedema tenê ku ez 25 li vê derê nebûm ew bû ku pasaporta min ser ve çû bû. Deviya bê ku min pasaportek bilez vergirtiba ji ber vê yekê ez 14 adarê çûm. All packed up and ready to go, leaving tonight. Vasquez dibêjit biryara ku ew biçta Ukrayna bo şerî gelek hêsan bû. Da pîra wî ku li Latvia ji dayîk bûye, gelek çîrok li ser leşkerê Rûsî jê re vegerayne. and my whole family on my grandmother's. Hemû malbata ji aliyê dapîra min ve ji aliyê Rûsan ve hatin kuştin. Tenê pîra min rizgar bû. Ew neçar kirin ku li terzîxanekê kar bike ku uniformên Rûsan didurî. Russian uniforms. Tenê çend rojan piştî gihişta Ukrayna ew li eniya pêşîn ya şerî li herêma Kyiv bû. Yekîneya wî ew deverên ku leşkerê Rûsî telhên kujer ji bo xelkê sivîl vedabûn rizgar kirin. To kill people. Ew ji bo kuştina mirovan e, ne ji bo me ye. Ji bo sivîlan e. Ev e ku ya ji hemiya metirsîdartir. Têlek bi vê şîşeya gerîdayî ye, dema ku kanturê vedikî ew şîşe dişkit. Derzîkê naroncikê derdikevin û naroncik dipeqît. James bi piranî di gel leşkerê Ukraynî xizmetê dike. Ew bi hevalên xwe yên leşkerî re dibêje birayên hev. û çi astengiya zimanî di navbera wan da tune ye. Them speak broken. Gelek ji wan pê îngilîziyek ne baş diaxivin. Heta radayekê mehşiyan hene ku em gelê ku di danûstandina bikî. Ji herêma Kyiv yekîneya wî hate veguhastin bo Donbas. Dema ew li Ukraynayê wî dest bi komkirina diravê ji bo şervanên Ukraynî kir. Niha ew digel rêxistinek xêrxwazî ya Amerîkî bi navê Ripley's Heroes kar dikir. We're not buying ammunition. We're not buying guns. We're not doing. Em teqemeniyan û çekan nakirin. Em tiştên baştir dikirin. Mîna êlekê xwe parastinê, pilav, dronan û tiştên ku me pitir pê pêwîstî hene. Are a big deal. Vasquez niha li Amerîkayê hatiye ku her tiştê heye bifrûşit û vegerte Ukrayna. Ew dibêjit Ukrayna bûye mala wî ya duwemîn. Ew dixwaze bimîne û piştî serkeftinê jî welat ji nû ve ava bike. Raporta Lasya Bikhalets, Helen Sindhi, Dengê Amerîka.